Belê temşevanê hêja em car dî vedigerin aliyê Smaîl Şerîf çalakvan wê bi me re bê biriya Skypeê. Dem baş kak Smaîl destpêkê de heger deng vê carê zelal bê te seredana Bakurî Sûriya kiribû te hinekî rewşa wan bajaran tu ji me re zelal bikê bê çawa ye? Dem baş bi taybetî em çûbûn Rîfê Idlibê li başûrê Sûriyeyê. Rewş li wir ne gelkî giring e. Qesdê nîzam li ti ti ramanî tune ji alî nîzam bi bafirokê rejîmê kîja dema gi dixwazî ya dema gi dibîne gi hereka milet li wir pir dibi ya gi milet hinek jê vedigerin bafirokê nîzam tê qesd dike wan bajara Kefertexarîn berî sê roja qesd kir. Û do dîsa jî qesfik li Kefrtexarîn hebû. Di sedema wê de kuştî li wî bajarî çêbûn, dora 5 heba kuştî bûn. Qesf di tê sûkê de, di sûkê bi xwe de çêbûbû. Wekî di rewşa wê nî Kak Smaîl niha ew dever, ew deverê Bakurî Sûriyayê di bin destê kê de ne? Rewşa wê nî a hêzên eskerî gelek jê Ehrar Şam in û hinek jê bi taybetî di orta bajar de her gundekî leşgerê xwe çêkirine. Yanî leşgerê ji gelek jê wek seraqib xortên seraqib in xwe çek kirine û ew îdara mentiqê bi alîkariya mecalisê xwe yê mehelî îdare dikin mentiqa xwe. Wekî di li hawirdorî bajar Cebhet Nesra heye ew jî Gelek ew jî hêzek îslamî ye û li gor tê xuyanîkirin bi qa û bi qaîdê re ye. Ew bi xwe dibê qaîde li Bîlad-i Şam, Cebhet Nesra. Ew li hawirdorî bajar e. Gelek ta niha ti gazinê milet ji wan tune ne. Bes wek dibêje tirsik heye ji Cebhet Nesra. Ew jî dibêje yanî qaîde ye. Yanî ew bêhtir niha li wan deveran şer di navbera kê û kê de derdikeve? Şer di Idlib de tune çend menatiqin hene ew jî Elewî tê de nin, rejîma Esed tê de yî. Her jî demkê di şer di navbeyna rejîmê û hêzên di wir de heye. Li aliyê Ezazê, aliyê Rîfê Helebê DAIŞ êrîşê xwe aniye ser wan gunda. Ana gihayê Ezaz teqrîba 14 kîlometr mayî bi têkeve Ezazê. Li wir tirsik gelek tirs heye ge DAIŞ têkeve. Ew hewlê wan hene ku têkevine Ezaz da kak Ismaîl? Yanî ew hewla dikin ku. Berê li gor gitê xuyanîkirin êrîşê xwe tîne bi aliyê Ezaz de maberek li wir heye, mabera deriyê Tirkî li wir heye belkî yanî gibê têkeve maberê de. Li wir wexta ge wek mesela Tilaviyet ge têkeve maberê de maberê maber ji alî Tirkî vê dîsa bê girtin wê tade dîsa li milet bê. Tirsik heye ji milet yanî heta ana wayê li gor dana agahî ji me hatin dibê çek û esker ji Idlib mane ji Idlib wana çûne ji bo alîkariya Ezazê wan bikin ji bo bi wek vê imdad xwestine ji bo bi vî şerê hanê DAIŞ vegerîne. Belê. Kak Smaîl niha yanî li wa devera hijmara xelkê Yanî helbet gelek xelkê ji cihê xwe jî reviyana. Yanî hijmara we dikare bêje ji sedî çiqas di deverê xwe de mana? Wele ji sedî li gor gi tê xuyanîkirin gor gi milet dibêje ji 50% derketiye û û ê gi mayî jî dê teqlim bo derketiye. Yanî qesd tê bafirokên rejîmê tê qesd dike piştî wê bi nîv saetê heyat vediger tebîî yanî xelk avanî çêdibin ew Mal mal û binayetê batirokê rejîmê xerab kir xelk tên mecbûr in yanî dîsa lê dikin hereke li ber deriyê Tirkî li maberê yanî tiştê di gelkî dikeve Sûrî di çemento û ev mewadê lêkirinê ne yanî gelek jê derbas dibin xelk yanî Yani ew ew kesê belê kak Smaîl ew kesê li wê deverê niha ew jiyana xwe çawa birêve dibin ji aliyê xwarinê pêdiviyên rojane li wa devera? Temam bêtir jê gelek mewad ji Tirkî tên nêzîkî maberê deriyê Tirkî ne bêtir mewad ji wan ji Tirkî tên wekî vê ji aliyê elektrîkê de gelek bûne ser muweldata muweldatê kehrebê hene yanî şerîke ne. Muweldata ew jî hinek rêxistina anîne ya hinka xelkê ji xwe kirîne. Muweldata başqe kirine ser mala her malkê îştîrakê, îştîrakê xwe didin û diherime bi saeta yanî exleba wê heye. Yanî ew xelkê ji deverê xwe derketî. Ew yanî hejmarek baş cardî vedigerin deverê xwe, avahiyê xwe lê dikin, cardî jiyana xwe normal birêve dibin. Bi taybetî û bi taybetî tişt piştî yanî ev bûyerê ana Tirkî çêbûn gelek jê vedigerin yanî ji ber serî ev îro du roj jimarek jimarek baş vedigerin bajarê xwe. Weda li Tirkî hetî ne baş e, her derbê mişkilên çêdibin ji bo wilo xelk yanî mecbûr in herin taqlimê wedayê xwe bikin bêçilon in. Belê kak Smaîl tu niha li Entabê rast e? Belê. Belê niha rewşa penaberê Rojavayê Kurdistanê li wê derê çawa ye? Wela rewşa penaberê Sûrî bi taybetî Entab bêtir alî Helebê wan tê de ne. Belê. Roja penaberê Rojava gelkî li aliyê menatiqê Miqabilî bajarên me wek Mêrdînê, Entabê, Batmanê wan in. Belê. Mêrdînê, Batmanê, Qiziltepe wan. Entabê bêtir yanî êgê. Belê yanî li gor agahiya Kak Smaîl, li gor agahiyê dikin ber sêma ku Tirk êrîşî penabera dikin. Yanî heta çi radê hûn agedar in li ser van nûçeyan? Berê rast e li sûkê bi do bêtirî li ew mentiqa sûkê cerdên çarçî li wir hicûmî xelkên Sûrî bi taybetî dikirin yanî bêtir dîtin kî bi erebî diştexile êrîşî wan dikirin seyareyên nemira tirkî ser êrîşî wan dikirin sedema ew bûyera ku çêbû ku yekî Sûrî êrîşî yekî tirk kir û jiyana xwe ji dest da wî tirk. Belê gelek spas ji bo Smaîl Şerîf çalakvan ji Eyntabê tu me re bûyî gelek spas ji bo beşdariya te. Rewangeha mafê.